Komisyona Bilind ya Karobarên Penaberên ya Netewên Yekgirtî raporta amara meha Nîsanê ya derbarê penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê dimîne bilav kir. Komisyona Bilind ya Karobarên Penaberan ya Netewên Yekgirtî amarên meha Nîsanê ya 2019 bilav kiriye. Têde hejmara giştî ya penaberên Sûriyê li Kurdistanê û Iraqê û hejmara wan li gorî parêzgeh û bajar û kamp û derveyî kampan eşkere dike. Hejmara giştî ya penaberên Sûriyê li Iraq û Herêma Kurdistanê 253,371 penaber e. Hejmara giştî ya malbatên Sûrî li Iraq û Herêma Kurdistanê 79,284 malbat e. Rêje û dabeşkirin li gorî parêzgehên Herêma Kurdistanê bi vî rengî ye. Hejmar û rêjeyên niştecî li parêzgeha Hewlêrê 129,644 kes angu 51,17 ji sedê. Hejmar û rêjeyên niştecîn li parêzgeha Duhokê 88,262 kes angu 34,84 ji sedê ye. Hejmar û rêjeyên niştecîn li parêzgeha Slêmanî ya penaberên Sûriyê 2247 kes angu rêjeya 12,73 ji sedê ye. Hejmar û rêjeyên niştecîn Kurdên Sûriyê li cihên diniyên Iraqê 3218 angu 1,27 ji sedê. Dabeşkirina li gorî kampên Herêma Kurdistanê penaberên Kurdên Sûriyê kampa Domîsa 1 4133 kes, Domîsa 2 10,580 kes, kampa Guêlan 8972 kes, kampa Ekrê 1097 kes, kampa Darişkanî 11906 kes ji Kurdên Sûriyê lê dimînin, Kerogoskê 7809 kes, li kampa Qoştepe jî 8186 kes, li kampa Basirmê jî 2857 kes, li kampa Barîke 9016 kes. Her wiha li gorî Komisyona Bilind ya Karobarên Penaberên ya Netewên Yekgirtî amara Nîsanê ya dabeşkirina li derveyî parêzgeha angu li derveyî kampên penaberiyê li Hewlêrê 98,856 kes, li Duhokê jî 33409 kes, her wiha li bajarê Slêmaniyê jî 23201 kes.